Ji bo raya giştî di 15 Îlûna 2014 da salvegera êrişên DAIŞê li ser gund û bajarê Kobanê beriya 10 salan mîna vê rojê DAIŞê ji sê aliyan ve êrişî Kobanê kir. Ew yek piştî êrişên wê li ser Sûriye û Iraqê û kontrolkirina wê bajarê mezin a mîna Reqa û Mûsilê DAIŞê wekî çek desteser kirin û hewl dan ku bajarê Kobanê dagir bike. Yek ji planên êrişa ku li ser Kobanê pêk hatî tunekirina hebûna gelê Kurd û destkeftiyên şoreşa 19 Tîrmehê bû. Her wiha ji ber ku Kobanî çirûska şoreşa Rojava ji wir dest pê kir dixwestin Kobanê dagir bikin. Lê bajarê Kobanî îna wekî hemû bajarên din ku rastî êrişê DAIŞê hat, zarokên vî bajarî weke bendavekê li hemberî êrişan sekinîn, bi ramanên azad û îradeya bihêz parastina doza rewa kirin û ala azadiyê bilind kirin. Ne tenê parastina welatê xwe, wan parastina hemû cîhanê jî rêxistina terorîst kirin. Berxwedana 134 rojan a YPG û YPJ êrişên terorê têk birin û DAIŞ ji bajêr derxistin. Ji wir pêngava rizgarkirina hemû herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji rêxistina terorê dest pê kirin, Kobanê bajarê yekemîn bû ku DAIŞ têk bir, ji wir bû destpêka dawîbûna rêxistina terorê di aliyê leşkerî de. Berxwedana bêhempa ya YPG û YPJ di kolanên Kobanê de hemû planên rêxistina DAIŞê û kesên li pişt wê disekinîn têk birin tevî piştgiriya xurt a ku DAIŞê werdigirt di serî de ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ku hemû sînorên xwe li pêşiya DAIŞê vekir û hîş ku terorîst derbasî Sûriye û Iraqê bibe bajar wêran kirin û civaka Sûriyê ji hev xistin. Berxwedana mezin hestên mirovî di hundirê her kesê azadîxwaz li hemû cîhanê herikandin ji bo piştgiriya vê berxwedanê cîhan bû yek. Ji ber vê yekê yekê mijdarê weke roja cîhanî ya piştgiriya berxwedana Kobanê hate hilbijartin. Bi hezaran kes di wê rojê de daketin qadan û piştgiriya xwe bi Kobanê re dane nîşandan. Her wiha em piştgiriya mezin a gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê di berxwedana Kobanê de bi bîr tînin. Berxwedana wan roleke sereke û pir girîng lîst ku berxwedana Kobanê bi ser bikeve. Heta niha êrişên li dijî şoreşa 19 Tîrmehê û projeya demokratîk li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dijminên azadiyê hewl didin tiştên ku DAIŞê nekir bikin. Gefên li dijî herêmên me û projeya demokratîk ji aliyê komên navên cuda li xwe dikin û bi heman hişmendiya DAIŞê dixebitin berdewam dikin. Şerê li dijî DAIŞê hîn bi dawî nebûye, hîn şaneyên razayî yên DAIŞê li her deverê hene di nav her demê de derdikevin, ew bi îstiqrara li Sûriyeyê diçewisînin, ji ber vê yekê divê şerê li dijî terorê dewam dike û heta bi temamî divê tune be. Em tekez dikin ku dê berxwedana me bi heman rih û îradeya serkeftina di Kobanê de dewam bike heta pêkanîna azadî û demokrasiyê û şikandina hemû êrişên li dijî destkeftiyên şoreşê. Em bang li mirovahiyê û cîhanê dikin ku piştgiriya gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê û projeya rêveberiya xweser bikin ji ber ku projeya me yekane hêviya avakirina Sûriyeke nû ye. Rêveberiya xweser îspat kir ku ew nimûneya guncav ku pêşeroja gelê Sûriyê misoger dike, ji ber vê yekê piştgiriya rêveberiya xweser ew e piştgiriya îstiqrar û pêşeroja ronî ya Sûriyê ye. Di dawiyê de em pakrewanên azadiyê ku bi xwîna xwe destanên qehremaniyê nivîsand bi bîr tînin, em tekez dikin ku em ê li ser şopa şehîdên xwe bin ta pêkanîna azadiyê. Şehîd namirin, serkeftin ji doza me re. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Kantona Firatê, Kobanê, 15 nihan 2025. Bijî berxwedana Kobanê, bijî berxwedana Kobanê, bijî berxwedana Kobanê.